Daxuyanî ji bo raya giştî ya gelê me yê berxwedêr, partî û hêzên siyasî, hemû welatparêz û xemxurên berjewendiyên gelê Kurd û paşeroja wî. Di nava ewqa guhertin û veguhertinên di Rojhilata Navîn û cîhanê de û li hember plan û projeyên li dijî destkeftiyên gelê me di Rojavayê Kurdistan û Bakur Rojhilatê Sûriyê de, hewldana hin dewletên ji bo derkirina gelê me ji erdnîgarî û dîrokê, bi taybet Tirkiya faşist ku hewl dide Împeratoriya Osmanî ya bin axbûyî vejîn bike û dîroka wê ya bi xwîn di derheqê gelên resen yên deverê de dubare bike. Bi riya dagirkeriya rasterast ji Rojava û Başûrê Kurdistanê re û pêkanîna komkujiyan di derheqê gelê Kurd de. Di van rewşan de banga Fermandarê Giştî yê Hêzên Sûriya Demokratîk Rêzdar Mazlûm Ebdî ji tevgera siyasî ya Kurdî re hatiye ku hevrêzî û yekhelwesta xwe nîşan bidin û bi berpirsyariyên xwe yên dîrokî li hember gel û qurbaniyên wî rabin, bi yek helwest û îrade li hember komplo û planên metirsînak yên faşîzma Tirkiye û hêzên cûr be cûr rawestin, destkeftî û keda hezarên şehîdên azadiyê biparêzin. Hestkirina berpirsyariya dîrokî ya li ser milê me ne tenê me piştgiriya banga Mazlûm Ebdî kiriye, Lê belê her wiha me hewl daye ku em bibin beşeke aktîv ji bo serxistina vê bangê. Lewra weke hûn dizanin me rêze nedweyên guftûgo û nîqaşan di navbera partiyên siyasî de li bajarên Cizîrê, Qamişlo, Girgêlegê, Dêrikê, Hesekê û Amûdê û Dirbesiyê li dar xistiye. Di van nedweyan de nerînên cûr be cûr derketine. Xalên bi nakok û xalên xurtbûnê bi berpirsyarî û dilekî vekirî ji hêla partiyên siyasî û beşdaran ve hatine diyarkirin. Lê belê cihê mixabiniyê ye ku hin partiyên siyasî ku di bin sîwana Encûmena Niştimanî de ne, beşdarî van hevdîtinan nebûn û helwest û nerînên xwe bi gel re parve nekirin, tevî ku hatine vexwendin. Em di wê hêviyê de ne Got, Hevdîtin û bangên neteweyî yê yê paşerojê de enekese Encûmena Niştimanî jê nemîne û beşdar bibin û berpirsyariyên xwe ya dîrokî beramberî gelê xwe rakin. Encamên ku ji van nedweyan derketin. Yek, Pêwist e hemû partiyên siyasî yên Kurd Berpirsyariyên xwe yên dîrokî li hember gel hilgirin û dem li dest de nakokî û pirsgirêkên navxweyî rakin û derbasî danûstendinên cidî bi hev re bibin. Ya duyemîn, rijde û cidiyeda partiyên siyasî diyar bûye ji bo lidarxistina kongreyeke neteweyî û yek helwestkirina helwestên partiyan li hember geşedanan. Sivikiya Bihane û rêpêxistina nepejirandina hevrêziya tevgera kurdî ya siyasî ji hêla hin partiyan ve ji bo ku ji erk û berpirsyariyên xwe yên neteweyî li hember gelê kurd birevin. Ya çaran, meraqkirin û rijdebûna gelê me ji bo yekrêziya partiyên siyasî û tawanbarkirina aliyên ku dibin asteng û yekitiyê napejirînin li hember gel û dîrokê. Ya pêncan, îmkana lidarxistina kongreyeke neteweyî tevî nepejirandina hin aliyan û israra wan li ser astengkirina kongreya neteweyî. Ya şeşan, piştgiriya banga General Mazlûm Ebdî ji bo yekitiyê û piştgiriya Hêzên Sûriya Demokratîk qesede. Gelê me yê berxwedêr, endam û serokên partiyên siyasî û hemû welatparêzên birûmet, banga hezarên şehîdan ku axa welatê xwe bi xwîna xwe av dane, Qêrîna jinên revandî û zarokên Şengalê, Kobanê, Efrîn, Girê Spî û Serêkaniyê, hêsirên dayikên şehîdan tev de çav li we ne û bi hêvî ne ku hûn di asta vê berpirsyariya dîrokî de bin û doza gelê Kurd ji bo azadî û serxwebûnê pêk bînin. Yekitiya hêzên Kurdî ne hewcedarî navbeynkar, bendên pêşwext û bihaneyên erzan e. Belê hewcedarî vîn û îradeya rasteqîn û hestkirina berpirsyariyên dîrokî ye û ferqkirina asta plan û komployên li ser tevahiya gelê Kurd e. Em bi hemû hêza xwe weke rewşenbîr piştgiriya yekrêziya tevgera siyasî ya Kurdî dikin û bi tundî çi aliyên yekitiyê asteng dikin şermezar dikin. Bijî her bijî şehîdên azadî û rûmetê. Yekitiya Rewşenbîrên Herêma Cezîrê.